ئەنیە ئاشتی و ئازادیە داخوایانیەک دەربارەی جەژن و ئاهەنگێ نەورۆزێ و سەرساڵا کوردی یا 2721 دەرخست. تێدە پیرۆزباهەیە گەلێ کورد divê rojê de kir. Kopyek ji daxuyaniya ئەنیە ئاشتی و ئازادiyê gihiştiye berdestê Rêvaznews têde wiha hatiye. Milletê Kurd newroza xwe ya îsal bi derbasbûna 10 salan li ser şoreşa Sûriyê re dike. Şoreşa ku hemû gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe qurbanî di ber de danîn. Newroz cejna azadî û aştiyê ku di roja Newrozê de kawayê hesinkar lehengiyek li dijî zulm û stemkariyê tomar kir. Bi lehengiya wî bû mêjoyek û xebatek ku gelê Kurd û deverê bi giştî Sûdê jê dibînin û bûyê lehengiyê serfirazin. Her di daxuyaniya eniya aştî û azadiyê de hatiye ku gelê Kurd di çarçoveya xebata xwe ya dirêj de rastî hemû corên binpêkirinan dihat. Mîna hewla berdewamiya tunekirina nasnameya Kurdî, netewî û projeyên necatperestî ya ku li ser gelê Kurd dihat encamdan. Li ev yekhemî bandora xwe li ser gelê Kurd nedikir û ew li ser daxwaza mafê xwe yê rewa bi hemû şêwe û bi hêzbûnekî berdewam bû û li ser li darxistina ahengên sersala Kurdî ya netewî rişt bûn. Newroza îsal bi ser medetê û rewşa navdewletî herêmî di alozî de derbas dibe. Sûriyê jî di rewşeke mirovî pir xirab de di encama 10 salan ji şir ku di van 10 salan de rejîma Sûriyê hemû corên tawanan bikar anî û di kuştina gelê Sûrî de berdewam e. Lê em civaka navdewletî berpirs di ber van tawanan de û di ber rewşa mirovî ya ku Sûriyê gihiştiye ji kuştin, derbderî, koçberî û hebûna grûpên çekdar, nepabendbûna rejîmê bi biryarên navdewletî yên taybet bi doseya Sûriyê dibînin. Em di eniya aştî û azadî de daxwazê ji hemû gelê Sûriyê dikin bi hemû pêkhateyên xwe yekdest û fişarê lê rejîmê bikin û civaka navdewletî jî bixne dibin fişarê de da ku bi erk û berpirsyaretiya xwe ya yasayê û reweştê di hember gelê Sûriyê û mafê wê de rabe û sînorekî ji kiryarên rejîmê li dijî gelê Sûriyê re dane û mafê hemû pêkhateyên Sûriyê biparêze. Çareseriyekî siyasî ji rewşa Sûriyê re bibîne û her pêkhateyek Sûriyê ahengên cejnên xwe yên netewî li dar bixe, bi taybetî cejnên Newrozê û sersala Siryanî a Sûrî. Di dawî de em careke din cejna gelê Kurd û gelê Sûriyê bi giştî bi vê cejna netewî pîroz dikin û em bihêvîne aştî û aramî û dadwerî ji Sûriyê û cîhanê re bi giştî. Ji bo Rêvaznews, Mîdya Dorsan.